Silah roj baş, hevar baş, hevanlo hividarim herkes başı. Van rojin em tedane disa rojin avertene, rojin pır cudane. Yani çiz bejin yani derbe rezene. İsrail'i de Davide erişi İran ekir. Ev du şevin ser hev eriştike hem du terisi be hem ji İro 2 saatan da erişin İsrail'i leser deverin cudayın İran'ı dudomun. بقاسی کن به حسیان ایرانی جی برسد دایه لی امکان ایرانی گلکی کیمن و واری اموی نقاش بکن ده ایریشن دو چهار سبیده گلک انسان گلک رایدار پیابلندین ایرانی جینا پش دستان از همه بنیرم چند کسان جوارا بیجم بیوانی من ایرو رونی روحایه از خیراتنه کلی بکم رونی روحا مرحبا بخیراتی ناخیره بسلاوری زبوتش بو تماشاوان دلال جبو مجرکی مهم ایرود میوانی من یا مهنه کی گفتگو بکن صحبت بکن که چوا چه دبه نوچین دقیقین داوی لزگین ازی به حوالا پر بکم اما شیروین ته گودار بکن که هلوستا ملتی کرد و چوابه لهمبروان ایرشان یعنی جی شر دنابرا ایران و اسرائیل ده یک جی دبه هم ببینن گلو شر دنابرا اسرائیل و ایران ده یان جهانا مدرن جهانا روجاوا دخوازه رژیم گونه پرس یا ایرانی به تمامی هلوشینه دشونه بیده رژیم که نو لگوری مدنیت ایروین که کرد چیته دا کاربن آزاد بن وره آوا کرد وانا همی هجای نقاشه نه کارونی تلبنده از چند نوچیان ببیجم باشی همه تبی که بنابری ایرشان اسرائیلی مثل ایرانی بتوندی دوام دکن وی واریجی حتی نهاج بر ایرشان تنه لتبریزه 18 کس هاتن کشتن 35 کس بریندار بون اسرائیلی لدیج ایرانی دست به پیلکن و یا ایرشان کر ایرانی جی وی واری برسفدا لکوری کومه آگاهی گرتنه اسرائیلی بارگه ها پراسن اسمانی یا تبریزه نادندن عسکریین لقوم تهران کرج زنجان همدانه بتوندی دیده بربون بیان لالیدن آژانسا فارس نوسیک و آژانسا نیفرمیه ایرانیه دبیجه ایرشین اسرائیلی دومن ناوندا نوکلری یا فوردوی هاتیه بمب بار کرده واره بریان ها بده مکیل ناوندا نوکلری یا فوردوی دو تقین هاتن بیستن دو خالین تسیسی هاتن بمب بار کرن وکیدن علی خامنه‌ای رهبر اولی ایرانیه لسر ایرشان ویدیویی که بلاف کرد tabi گفت اسرائیلی خوار وقت گفت جین اما نشان داده که هیزا ایرانی تونه برسد به اسرائیل دبیجه هیزلمه و رژیم سیونیست بیچاره بکن خامنه ای دیار کرد که او برسه که تند بدن ایرشان بلا گل ایرانی پیش راست به اما تو سرساریه نکن رژیم سیونیست ولی هم بروان سوچین خواه به سلامت نبه دبیجه وکی دیم کی هاتو بو کشتن از همه چند پایا بلند ناون پایا بلندن ایرانی جواره بیجم ایرش نه تنه ایرانی ل روشات کردستان جی پک هاتنه یعنی ناون نو تاسیسی کوامباسکن ل روشات کردستان انرژی 14 کس هاتن کشتن بلکه زیادتر بیجی دنوا کشتیان ده 6 زانیار نوکلری هنه یعنی سپورین کو به نوکلری را علاقه دارن ماندار پایا بلندین عسکری هنه ارتش اسرائیلی جی پیشراست کرد کشتن آوان کسان وکی میناک فرماندار سپاه پاسداران حسین سلامی سررکان گشتی ایران محمد باقری هاتن کشتن مثلا کشتن آوان هاتیه پیشراست کرد جانی ایرانی و وکی دین اف زانیار نوکلری ناویوان جبو بکه و آرشیویت بیجن عبدالحمید منوچر احمد رضا زلفقاری امیر حسین فقیه مطلب زاده محمد مهدی تهرانچی فریدون عباسی evji جوان دانیارانه هاتنه کشتن وکی دین یعنی بیلانچو جی هید نوا برنامه ده اگر ایجاب کم ببیجن لی رونی آنها تشتکوهم ببیجن اوه yani pır zede balafır şandın yani çem balafır bebejim yani İsrail'i pır hazır kırı bu hemci de demek ki usade kupe vajoya danuslandın edin habera İran ve Amerika'yı da he tam de demek ki usade
İsrail'e çima biryarda eriş bike, çima peşiyle danustandırıyla diyaloge barri. Roni İsrail'le peçiye, madem dınabera Amerika ve İran'ı da diyalog heye, danustandırın rasta rançı hene, yacı liser Ömer'i. Çima İsrail usa jınışka ve erişkir ev bebextiye yan Amerika jera gotu tkari eriş bike jbu emheneki sis bikin İran'ı. Mamosta diyaloge di navara Amerika ve İran'ı da zaten dibeçe ne çu seri. Yani ev şert u mercin Amerika ve İsrail İran'ı dibirin İran'ı ve şertana bahava ki kurra got em cinine. Yani mafya min heye ez ve çekin dibeçe nükleri bedest bıkım. Lê belê meveyanî cî û adin jî yanî herkes zane yanî weta hele tu xwedî dewlet be xwedî hêzeke mezin te be hewqas dewleteke dibe çe kevnar be hewceyê tu amade be lê belê binêre ev fermandarên payebilind yên artêşa Îranê di ku de hatine kuştin hemî mala xwe da diyatavê xwe da navciyê xwe da li ser doşek û balgiyê xwe hatine dibin organê xwe da hatine kuştin em başla çi dikin em basa mejiyekî kif gurtiye dike yanî tu zane dibe çe pî û baskê te li rojhilata navîn hemî hat birîn li Sûriye hat birîn li Lubnanê hat birîn li Iraqê hat birîn û li deverê hemî hatî birûne ev êrîş hemî li ser te ji ber ku tu van kesên hemberî İran İsrail şer dike hemî tu wan xwedî dike û wan jî hemî yek bi yek têk birin Esad hat ket yani wexta demeke hewqas kritik da tu hewqasî neyî profesyonel be tu ev fermandarê te payebilind dibe çe fermandarê te artêşê yê giştî yê dibe çe muhafizên şoreşê vana hemî di navciyê xwe da di mala xwe da xuma wan e dibe çe îdeolojiya xwembênî bawerin razdanê serê xwe danê ser bi aliyî xwe da mezin e ya Muhammed ya Elî bi wî hewa şer nayê meşandin. Yani ev İran'a hewqas dibe çe halan dixwe helda şêrekî ji kaxazê û bixwe min zanî bû yani ez mijarê nînim ser ev saleke servê mijara İsrail û İranî û rojata navî em ser dipeyî ve İsrail yani hew navê xwe heye dibe çe pelê bi xweziyê biheveye yani ne hewcî dibe çe tofanek mezin lê rabibe mirov dibe çe hilma mirov herê wê hilkişe ha îro di vê rojê da belkî bifermîne ama li pratikê rejima molayên sêdarên Kurd hat hilkişandin ev dibe çe misoger bû ha yani projekek amade hînîne dewsa wê kê bigire hîn nebelîye ama rejima molayên sêdarên Kurd yên Kurdên bêkesî bêçare dibirin li ser sêdaran dar dikirin ew mola û rejima wan hilkişiya em vê xweşik li ber çawa bibîne adin çi bibêjim tiştekî dijî rême dide bi îdeolojiya tu nikanî şer bike hewceya tu bi hêzeke profesyonel yani îro di cîhanê da hêza profesyonel kiye yani em xala leşkerî dikin yê qabiliyeta NATO girtibe yê qabiliyeta NATO girtibe binêre Rusya li hemberî Ukrayna di ku nake nikanî şer bike çima çünkü qabiliyeta NATO di dewrê da ye li axa Ukrayna qabiliyeta NATO dewrê da ye Rusya têk biriye Rusya hewqas mezin têk biriye ji ber ku artêşa wê ev qabiliyeta NATO ev perwerda NATO eskerê wê hişmendiya wê negirtiye em heman tiştî îro li çi dibîne dewleteke ke hewqas kevnar ye ku wekî Îranê hewqas mezin hewqas xwedî hêz û hewqas nizanim çi û halana xwe hildide û em İsraîl dibîne ya NATO dibe çêkiriye bi baskê NATO difire bi hêza NATO bi dîsîplîna NATO leşkerê xwe şervanê xwe çekê xwe sîstemê xwe amade kiriye medît em çi dibêjin ez vê demeke dirêjê ji Kurd re dibêjim mesele zanyariyê da ye di hişt da ye di mejî da ye di perwerdê da ye gotinên vala îdeolojî me xelas nake profesyonelîtî hiş me xelas dike dibe çe perwerde me xelas dike ev be îro dîsa çi dî me di şexsê Îranê da dîsa dî ji 2 saet sisiyê an du dên şevê yek Awropa hettanî vê noxta dibe çe bi sedan teyarên İsrail İranê dixe fermandarên wê qaşo yê li ser artêşê bi gerek şer bikin hemî di navciyê xwe da tên kuştin hettanî niha teyarakek İsrail natê xistin
هو قصفزة دبي تشا حمي بنجهن هالبراندنا تشكي نوكليري حمي تكبر باسكي وي بي وي نينبو دخس تشيك اوجي حمي شكان ما الفيدري كذي يعني ايران قلت بشكل ببرم ايران قاسي صدام حسين لهمبري امريكا البر خدا جن البر خدا ويش ترى بيجم روني اسرائيل دخوازه رژیم ایرو هلوشینه یان دخوازه به وی رژیم بلیزه جبوک اوتوریتی افعال روجات ناوین زیاده تر بکه یعنی اسرائیل دخوازه بکار بینه یان حقیقتا دخوازه هلوشینه کسک دبی چه امج دورك دنا هاتن ام نزالن اما ام كانن اف اگايين اف 5 سال داوي توبي سر هفك وجون اناليزه كده لكن ام دبينه بري بيا بلكي سالك برنامج طلع موجود اسرائيل وامريكا ايران ناخذن ايراني هلكشينه چما ناخشينه çünkü alternatif rejime دنا هال امادل هولينينه من چما گوتو gerek Kürt rojlati Kürdistan'ı amade beken بکن alternatif çaval rojavay Kürdistan'ı Kurda got am alternatifin gerek hezin Kurd yel rojlatin Kürdistan'ı hammi verencem hev yekityak çeken leheleke Kurd leheleke Beluci ve bibejin hayran am alternatifin icari lema kejberg alternatif nine İran'a iro bike ve ihtimala bibe Afganistan'a Taliban breve de behye lewra naxwaze bcara kera buxa dixwaze piyu baski ve bişkine و هيدي حتى هيزك الترناتيف اماده بك هيزا الترناتيف جبرجا كرد انتي امريكا جيبو انتي اسرائيل بو اماده نكر نها كونسانترا لسر خلكن ازري يلي ايرانيه او 20 مليون او 20 مليون ازريين لايراني بريا اذربيجان بتكلين اذربيجان واسرائيل رب هواكي دبي تشا يعني پیشروج هنه کی دوان داد بینه ترکیه جی tabii ki dibe dereda nokta davida Türkiye jî ve rol bilizle lewra Kürt çima evna bine çima vene bine çima disa dereng dimine ev bu kadar demen ev sebet sedeme derketin ve bername jî ev bu Roni amane ki binin bira hevala ku herema Kurdan yani Rojdat Kurdistan'ı ve Azerbaycan'a başur yani Bakur İran'ı dınava hevdaya به هفراد خبتن مثلا اورمیه نیوی آذرینه نیوی کرد نوا هفدانه با قاسی کرونی بحث که اگر آذربایجان به ایران به اسرائیل را حرکت بکه آذری به اسرائیل را حرکت بکن و دمی آوانتاژ لحرم کردان دیگه و دستی آذریان افجی خطریه نوسا يعني خطريات مزنه از ويجي ببيجم يعني از غوري ديسا دشوبينم لغوري ام لبيامين سياست مدارين ريفبرين اسرائيل دنرن افدما يعني افصالك البيامي وين دنره دليوان لجم كرده دخوازه او كرد تفهف رابرونن من جبري قطبو اسرائيل نا عاشقي كرده اسرائيل زانه لرجلات الناوين هجميارك كنفوسك كهوقاس مزن وكا 6 مليون ولديك جايدا جي قرتيه اسرائيل اف ديك دين نكانن بهزن مزن را ويدره خبستينه حوجيه نتوي دردورجي حسبك اف بقلي عرب را تشينا باسرائيل جي بباشلانه كيما قالي كرت مايا اسرائيل دخوازه بهواكي روجلاتا ناوين نتوي كي جيراني وي وهمان دمي سمباتيا وي ايشاوي زانبه ویرا حوالتیا که بکه جوی پیشروجه کی یعنی بچکی حتانی کی تشر بکه حوجه تو دبی چه مرگ زوزان گوهر کی جنتا خورا اضا بکه دا او نتوی دن له بدون نکوش جهب دبی چه حسبکن اسرائیل پیش بیه چونکی حتانی کدری تو بچکا بکار بینه اسرائیل زانه yani tu ne kadar 20 milyon insan, 5 milyon insan bu kuşa uğradı İsrail kitene alak. Nabe. Ama sen بقالي عرب راجع نايم شاندن وداوية راجي إسرائيل تولوجيوي بر مسألة تولوجيوي شيء أنا بري بس قصد بدوان برنامج تدا يعني دما أمن التوراة كم نرن أو تراح كيبويا وأبراهام كيبويا وجكوهاتيا والحاصل قال لك ذاتا زاغروسان قاسيا وزاغروسان أو كل لوكاوية لولا إسرائيل شو دخوازة إسرائيل يكمين تشتي هري دخوازة روجلاتا ناوین و لگوری پرستنا پرسپکتیفا پرستنا اسرائیل شکل بگیره اف لام و جیم جرانینه راستی وقتا اف رastیه تو نکانه به بگهره
حوجه الگوری وی راستی تو شکل بدخواه ها اسرائیل وی دخوازه یعنی دخوازه لوی داره به هوا کی او هنه کی پیشنگیج بکه و لدر دور خواه نتوا آوا بکه و پیش روژا اسرائیل نبه دبی چه دوجه وکه جنتکیش خراج آوا بکه لی محقق دانب تنه نکانه هجمیره که زدهی کی خودی دبی چه کوناری وی آخریه گلی کرده نه ترکه و نه عربه و نه فارسه نه پرسه جی yani ne geli perse jî kîma Kurd û İsrail ma mesela evel gorey min ez vê dibînim Ronî niha nakokî yan jî tekiliya Azerî û Kurdan em hinekî nîqaş bikin bi qasî ku em pê dizanin Azerî naxwazin ji Îranê cuda bin yani eger bandora Tirkiye li ser Azerbaycanê li ser Azeriyan hebe ew jî dixwazin bi Îranê re bijîn di çarçova sînorên Îranê de ji bo ku Kurdistan çênebe yani sibê du sibê dibe ku Kurd û Tirkiye li Îranê jî werin hemberî hebû du mesela ev pêvajoya tedî dewleta Türk bi navekî din lê dike em navekî din lê dikin ya di navbera bi rêz Öcalan'ın dewleta Türk da pêk hatiye sedem nekemel vê dirê li Ewropa min û te me çend çalekî kiriye an derketin bernamakê me gotî bira ev tecdît rabe an biçe em ji roja ewl da gelê Kurd hemî li pişta bi rêz Öcalanê ji bo azadiya wî fizîkî ama mesele dewleta Türk tu wext dilê wê nexwestiye ew derî ve nekiriye derî kula vekir rojhilata navîn dîrokeke nûh sînor helê hat nivîsandin sînor dibe çe êdî kibê guherandin rejim kibên guherandin ev derî vekir ev derî vebûye zaten bingeha vê pêvajoyê zaten mesele ev e mesele tamam Kurd jî di hewakî dibe çe rastiya wî êdî em qebûl dikin me qebûl kir lê belê nebe dewlet hegir em kanîbe nehêlin statûyê jî bigirin me nikanî bira statûyê bigirin nebin federasyon heger me nikanî bu federasyon dibe çe pêşwê bigirta em nehêlin serboxe bibe an me hewakî mawa kir jî dibe çe ki federasyonê jî çêke bira dibin baskê me dabe ne bi İsraîl ra dibin baskê İsraîl û Amerîka rabe ev mesele jî ne ji bo Rojavayê zaten mesele ne Bakurê Kurdistanê ji ewl da mesele zaten Rojavayê Kurdistanê Rojavaya Kurdistana wexta şekil bigire federasyon statü an serxebûn an çi be ev mesela rojhilatê Kurdistanê karekî 5 deqaye wexta Kurd li wê derê enerjiya xwe kontrasyona xwe û bi hawakî yani hêzeke navnetewî niha hêzê navnetewî hemî li pişta Kurd in em dibînin yani kesî çekê xwe nayê Kurd nabe Kurd rabe her Tirkiye biqedînin ne û ama em li diyalogê dinerin em li daqiyaniya dinerin di dîroka Kurd da tiştekî wisa çênebûye ha ev jî li holê me wexta ez ronyakî reben li vê derê weke penaberekî bi ji qerej daxî reviyaya Xwespartiye Çiyayê alt vê rastiyê dibîne ma dewleta Türk vê nabîne muhakkak dibîne ama fayda Rojava jî gelekî çêbûne ji Rojhilatê Kurdistanê re diqata navnetewî de Kurd meşrû bûn êdî weke leheng tê nezanîn heqê wan mafê wanê netewî êdî tê naskirin hem li cem hêzên cîhanî hem jî di nava raya giştî nava civakan de ji ber vê yekê sibê du sibê heqê Kurdên Îranê eger were Rojavê mîna berê nene pir zû tê qebûl kirin yani ew şans heye şansekî pir mezin hatiye ber lingê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê mamoste ez vê dirê de ji bo min ji bîra nekiriye çünkü her car ez vê kêmasiya dibînim şansek li holê heye ama ihtimala ji wî şansî tu sedî wî kan bikarbîne tu çalek be tu zû kev bigere an jî tu jî sedî wî nikan dest bixe sedî pênc jî wî dest bixe û destê xwe ser de tev bide bibêje bravo min sedî çawa bin ama ihtimala mezin tu wenda dike ihtimala tu sedî sed bigire tiştekê destê te da heye wata tu jarî dawiyê dibêje binere sedî pênc jî wî girtiye tu difroşime tu binere çi serkeftin ya garantiye tu şadigirî yani kîjan devlet yani İsrail kengê soza devlet bûnê daye Kurda Amerika'yı kengê soza devlet bûnê daye Kurda em çawa dikarin bawerî bi dewletekî wisa bînin ku Zelenskî xiz binê erdê û derxist em çawa dikarin bawerî bi Trumpekî yan jî bi Amerikayê bînin ku Biden 5-6 sala li ser hikûma 5 sala
وجبو کردان تو تشتکی نکر halbuki soz jida bu kurda meru çivat kare baweri bine vana muruvan cida dehlin diçin meru be ciran xara disati rubru yani haneki tırsu fukara kurdan ji evne ne acaba tamam malaki mesela tecrübe meya muhabbet he İran emcide Rusya emcide hiçtin çu yeketiye Sovyetan emle deri perişan bu yani hezin cihani pür zup işte xamevat kin tamam yani ev ya kurdan ya Roni meru nikare baweriye xabe hezin dervat tamam mamosta berde başta bilir tamam spasya dergam نها يعني وقت تباوريا خلنا كان بوي بينا وبخب بينا وبابي مهر مالا خرونا وقت تباوريا خلنا كان بوي بينا وبخب بينا يعني تشد غازة مسألة تشتهي از دخازم اما ظالم از ایران نکانم از لگوری وی گافی از دخازم از کانه بم ساعت 2000 کیلومتر برلم تمام خیال من هذا وقت خیال من بلبو لگوری وی از اولی گافی چوشکی بابیشم از دبیجم دوی دریدا تچ دخازه تدی فرعون و موسی هاتن همبری هذ درک سبی درکتنا میدان سحر غو بکرا موسی جگوت از الچی خودمم یعنی ایجابی است دی از هرم خوشی رازم وقوا فرماندار ایرانی نافجی خداتون کشتن سبی گازی فرعون بدم تدی چاواز کنم سحر بکم اگر خدای پشتامنه فرعون چو مالاخه تدی کالو پیمت گفت چو مالاخه وی واری رانزا حتانی سری سبی او خدای جی باور ندکر لبرگر یا خدا سبی ترگی من رشتر نخه ترگی من هنبری موسا رشتر نخه جمینیلی از دخوازم سور بهرکه ازی وابکم حتانی وی ساعتی رانزا لبر خدا خواست فکری ازی چی بکم نیسه بو سبب چوی داره والحاصل تشتی موسا دکر یک بنا فرعون تشتی خواست مشتو کرن فرعون موسى قحري شو الهمبري خدي قلت ما ازال شيء تبهم اوا فرعون اشتباور نذكر من سوا تشار ذكر ويحمي تشكان بكره يكني كان بكره بوبافي من او شو المالا خا حتى يسري سبيل السر شغلي خيدان رجال لبر من قريا دبي شبر خدانك سوي مشان تشتكي نا خازو تزبيج از خازم ببه نابه مساله تشدو خازه محقق اما نهار هنك لهولي تشتن الحوجيه ام ببيفن ام تشب بيفن ام داخلانيه اسرائيل ببینه ام داخلانيه امریکا ببینه ای فرانسا ببینه ای هزي ناونتوي ببینه يعني جبوي كردا دما تو دبيجه محابات دا روسيا تركا مكن اي من اول دا تقول روسيا الروجافاجي تركا تبكى وقتها هنك كمان تقول نابرا امريكا هر يا وبيمنته ام ذات روسيا تينن فيدرا كوباني ونظام قامشو وش غير ذات بلو چونكي جبرگ روسيا وقتا تو سوسيولوجيا جواكا روسيا نزانه بقى ازانم روسيا مامم ازانم او سوسيولوجي تجواكا وقتا الناس نكت نكانه اناليز بكه اما هزين ناونتوي اوي فرنسا وامريكا وروس تشيك نهوج بوي خا جبوي اشترى درفتن چما درفتن اف تركيا مزن بي هوا خطر جي اسرائيل را اف تركيا بي هوا بميني اسرائيل روجاتا نابي نابا خودي گوتنا كمزن ये कान बे इरोल हंबरी इस्राइल शर्ब के इस्राइल टेक बे तुर्किया वो तुर्किया वो अरमानजा खाया चेपे वे है इस्लाम जी वे है وهي وقت طبعا حمي بين برها اشترى درفتك بركتيه تمام تو دولتك سربخان ما خوازه ليه بليت شو خوازه و دويدا اصرار بكت تو كانه روني كسي نگوتي ام دولتك سربخان خوازه ميناك ددم ميناك ددم burada tişteki usaheci tüne ama tişteki emdizanın hem ji peymana sevri emdizanın ev heziyan rojavayî Avrupa çawa pişta da kurda sev xirab kirin em ji peymana Lozanê dizanın çawa xirab kirin em ji peymana wana tevtenabim bisekine tevlim nebe em ji Sykes-Picot dizanın Mr. Sykes û Picot çawa Kurdistan kirin çar perçe em dizanın ku kêfazêdeş kurdara bihata destur didan ku li Iraqê Kurdistanekê serbixwe ava bibe di dema referandumê de tu hêzekî Ewropî piştgirî neda Kurdistana serbixwe ne referandumê jî destek nekirin referandum jî destek nekirin ez dîsa jî tevtenabim
de meseleya Ronî na ev hêzên Ewropî em nas dikin tabii ki ew mesele heta niha Ronî heta niha weke endamên NATOyê tevgeriyane di tekoşîna li hember Kurdan de yani nebêjim tekoşîn di şerê qirêj ê li hember Kurdan de heta da wî piştgirîdane dewleta Tirkiye ji ber vê yekê niha em ji tecrübeyên xwe dizanin. Em dizanin hêzên Ewropî ez nabêjim hetayê wê bidome ama digel her tiştê Ronî digel her tiştê tamam ez ne li dijî Ewropiyan û Amerîkî me ez li dijî dijminiyê me ez dostanî dixwazim ama îcab nake mirov xewnan jî bibîne ama tiştekî heye tevgera siyasî ya Kurd dibêje em ne tekîliya bi Ewropiyan re red dikin û ne jî em bi temamî li kampa wan cih digirin yani ne li aliyê wan ne li dijî wan yani em hemî hêkên xwe naxin sifetekê em hem bi welatên dagirker ê herêmê re di nava tekîlî dane ji bo avakirina pergalekê demokratîk û hem jî em tekîliya bi hêzên cîhanî re bi İsraîlê re nakin red nakin ve ya daxuyaniya fermî ya kecekê ye ya tevgera siyasî ya Kurd e em tekîliya bi İsraîlê re bi Ewropayê re red nakin ama bi welatê cîran re jî nava tekîlî dane ev tê çi manê ev xeta sêyemîn e xeta sêyemîn xetekî rast e tu hemî tu nikarî li kampekî cih bigirî xeter e xeter e yani derekî cih girt ew devere din bi ser keve mala me xirab dike yani hinek tirs endişe hene Ronî keremkî Tamam mamoste destpêkê yani min tabii ki vererek kesî rexne nakim tu siyasetmedarê Kurd tu hêzê Kurd tu partiyê Kurd rexne nakim rexne nakim heta rexne bikim min gelek car rexne kin û divê çi yani tiştekî jê bitirsim û rexne nekim jînîne mafê min e min ket daye min kudan daye yaqîn heye rexne jî bikim ama mesela min ne ev em li vê derê qala tiştekî dikin em werin Lozanê dedî ez min got tevte nabin sawa çi tevte nabin li Lozanê du hêzên Kurd hebûn yek bi Türkara radibû hinekî zêde dibê çe modern bûn hinekî zêde yani ew dibê çend kesê nû bûn em qalan ew kesên dibê çe navê parlamenterê Dêrsimê ya Amedê ma herdû mînekan bidim bi dehan mektûb kincê Kurd li xwe kirî nişandin mektûb ji Lozanê reşandin na em Türkara tev hev dibin em Türkin em û Türk birayê hebin em ew hêzê Kurd hebû wî çavê hêzadina Kurd kî bû hêzadina Kurd Talibanê îro bû radîkal bû îslamîst bû yani tu dibê çe pêşerojek nizda ev dewletên navnetewî li hêlekê din kê hebû li hêlekê din yekî wek Mustafa Kemal hebû dibin siya İngilîza da mezin bû û dîsa jî mafê Kurd li Lozanê nîqaşeke herî mezin bû ev mektûbûn ev dibê çe nameyên van parlamenterên Kurd yên ke di meclîsa Ankarê da jî girtibûn zaten ji hêzê navnetewî re gotin bavê min em ji Tirkiye re naxwazin cuda bibin em birayê hevin ez werim referandumê di referandumê da ji ber hişê Kurd kêm bû di derek wer xeter da di ku da yani çiya û deşt gerçê çiya nîne deşt û nîne ew çol û çeperên Iraqê hemî bûbûn heştê şabî ji zarokên 10 salî da heta nîkalên heştê salîn her kesên Şîî li Iraqê dest bi çeka kiribû û Îranê dibê çe pêşengtiya wan dikir Qasım Süleymanî fermandarê wan bû ez bi xwe çûm derbasî Misûrê Nûsêra çû Şengalê mirov yanî xov digirt her kevir her ax hemî heştê şabî bû Amerîka ihtimala li Iraqê yekemîn car têk biçe hebû di wê demeke ku wisa da kevir û ax û çem û her derwata bûye heştê şabî mesela tu kanibe her referandumekê û ser bi xwe bixe û Iraq tev hev nebe nîne ji ber ke yê serkêşiya heştê şabî jî dikir Îran bû wexta tu her Kurdistanek serbixwe li Iraqê ev xeteriya kir ji bo Îranê dewletê navnetewî heman demê jî rêvebirên PKK heman demê İngiltere Amerîka her kesî ji başûra got di derek pir xeter dayê 3 sala bisekine ev ne wexta referandumekê ye bi ser nakeve yani me çi got wext şaş bû û ya ne ez xwe dibêjim rêvebirên PKK jî ev Parîzî
İcap nake. Ez naparêzim. Dışarı lehemden giriyle de emrola NATO'yu dizanin. Em dizanin mesela devletin Avrupa'yı baş dizanin ku heza heli mezin Akur'da Partiya Karkeri Kurdistan'ı bu. Avi xistin lista terörü jinodu sisiya virva pır be insafi tevgeriyan u ew qas komkujî çêbûn li Kurdistanê di jêrzemînan de di Bodroman de li serê çiyê gazê kîmyewî hatin bikaranîn ew qas sazî wan ê li hember bikaranîna gazê kîmyewî heye CPT wan heye nizam çikî wan heye rojekî dengê xwe dernexistin ya rojekî müdaxile daîma gotin em endîşelî ne em dewleta Tirkiye fehm dikin tekoşîna li hember terörê mafdar e ew rastî dizanin rastiyê ji min de baş Mamoste rastî tişnabe dîsa jî ronê ez nabêjim em vana reş kirin em jî li Ewropa na ama divê şaşiyek çê dibe zan çawa yani wek ez hêzên Ewropayî di parêzim ev şaşiyek çê dibe ez hewcî ez vê serrast bikim na ez vê derê na naparîzim sal çê hêzê Ewropayî dayîkê min bavê min birayê min sal çi parîzim bavê min ez sal çi parîzim min negot hêzê Ewropayî çima çûnî çekê kimyewî dibe çê li hemberî gerîlan kar hatinin û na baş kirin ez vê nabêjim ez dibêjim ev rastî rast e li holê heye carna hêza te têrê nake carna şert û mert têrê nake carna dibe çe rastiya dijî li holê heye rastiya din li holê çi ye niha Tirkiye dibe çe member yani endameke NATO'ye ma navê rastiya ez dikaniş ne dîve bibîne wahta tu dibin şemsiya NATO da bi têkin mana ki qabiliyet hêzên çekê NATO didin te ev rastiya ke yani min an te an Avrupayî niha çêlekirî rastiya li holê wisa ye û NATO ya dibin şemsiya Türkiye ya dibin şemsiya NATO zaten serê NATO bûye bela û zaten ji niha em dibînin hêrî bi hawakî dixwaze vê endama xwe têk bibe em vê dibîne em vê li holê dibîne serkêşiya wê kî dike İsraîl dike adin rast e NATO alîkariyê daye bi çekê NATO'nun zarokê Kurdin hatin kuştin li çiyayên Kurdistanê gerîlayên Kurdistanê yek li çol û çeperên Kurdistanê li çiyayên Kurdistanê li ber xwezda wekî te got dibe çe çekên kimyewî li hemberî wan bikar hatin li vê derê saziyên Ewropa pir neketin dewrê pir derê deng nexist me bi xwe reportaj bi wan kesan ra kirinin wanê zaniran bi xwe nûçer ser ve îşana çî kirinin vana rastiyana li holênin ama rastiyaka dijî heye yani rastiyaka din çi ye rojlata navîn şeklekî neh digre Kurdê bi Ereb û Türk û Fars ra tev bigere yana Kurdê bi hawakî bi hêzên navnetewî yê NATO bi hawakî em dibînin meyla wan destê xwe di rêjî Kurda dike wê wan ra tev bigire ha tiştekî dîj heye ez vê jî bibêjim û gotinê didin te yani rast e tu nikane bibêjî na ez li hemberî Erebim Farsım hemberî Türkim ez ê dibe çe bi hêzên navnetewî ra tev bigerim ez vê zaten dibe çe îsanekî hiç serî hebe zaten vê nabêje ji ber çe qetil'amî mezin pêşe gelê Kurdin yani wexta îro gelê Kurd vahê zanara tev bigere gelê Kurd hewceyê xwe ji bo şer qetil'ameke mezin jî amade bike yani genosidên mezin wê li hemberî gelê Kurd be ji ber hêzê wan nayên nikanin bi İsraîl nikanin bi van dewletê navnetewî her cara bifikire tê bîra te her cara İsraîl tiştek bi İranê dikir İranê li başûrê Kurdistanê dikir em vê zane ama mesele gelo em hewceyê em bibînin em zanibin siyasetmedarên Kurd rast e napêvajayek tê meşandin riyakeke navberê dibîne bi hawakî dimeşe ma tu Kurd jî hew qas em bibêjin wekî te gotiya te dî Ewropa jî NATO jî ban nekirî Kurd el pişta te min tu çi bixwaze wek te bikim na ev rastî ji holê nîne ama em dibîne meyla wan heye Tayyip Erdoğan çima kevenava ve helbeti hem erişe şerbezar dike û ji alîkê ve jî pir dijwar tev nagere alîkê de jî dixwaze hinekî li cem Azeriyan cî bigire yani hinekî nakokî tune ji alîkê ve Azerî li cem İsraîlê cî digirin ji alîkê ve Tayyip şermezar dike ama ji binî ve jî piştgirî dide hatta îddiayekî din heye ku balafirên İsraîlê benzîna xwe mazota xwe ji Tirkiye girtine yani Bakçelî jî dibe çe
وجد کنیا کرد. یعنی پوزیسیون ترکیه و چه به لامبر ویشل. یعنی tabii ki emji mrof neki diroka Türkiye jibin ara yani Türkiye vakta Tayyip Erdoğan ne li serba Türkiye desti Kemali Sadaba beguman ve İsrail ratev geriya. Em ve zelal dibine. Ama zaten perspektif çiye ev 23 sale 24 sale Erdoğan Türkiye'de fazla bike veji bike çel istekvan ki rojata navinda u serbuxet tev bigere. Yani neker li gore kanun u kuralên Amerikan devletin dibeçen Avrupa'yı Dizi peş Türkiye hatta niye çağrı Türkiye çi bu karakolak wan bu. Le Erdoğan ve Guheran godna rojata navinda ez bermaye Osmanlı mem ez torne Şah padişahın Osmanlı mem le bedri xadi gotin ezm. Ez el gore xar roleki bilizim ama meşidi Türkiye gav tek çul. Kaderi Türkiye list Türkiye tek çul. Türkiye tek çul. Naam dibejin ev heşt dibeça Jolani hatiye ser Türkiye alikari dayı wa na Ez bejim Türkiye kaniba Türkiye ve smo bukra. Smo kiye eva ya fermi Türkiye dibeça pişgiriye dedi. Türkiye vakta kaniba vakta planu proje Türkiye teneba smoyu biça Şam ve Halep bugurta Jolani ne digit. Jberge Jolani hinze de ev heze navnetevi vi wan ev khadi dikirin. Jberge vaka alternatif ka jboy Arabin Sunni yani Kurd kanı herema xabre ve bebe le ihtimala Kurd vakta herin Şami dibeçe yani gel rabı sarfa yani vaka dibeçe nijat perestiya glenberi Kurd bebe onu kan be hami Suriye tamamı kontrol bike. Kijan heremi taybet evin aşiretin Araben anti Kurd ideolojik wana anti Kurd Sunni ya. Ha o ta proje Türkiye teneba ez bavar dikim smoye biça Şam bugurta Jolani ne digir. Meçigot yani Jolani jidesti Türkiye ketiye desti İsrail'e ketiye desti İsrail u Trump u Amerika melkuda dedi le Arabistan'ı medid damaçcam Trump şeref dayı قلت من طانية جمخة بمحافظة بك ها لكدري ليبيا جي كتركيا ليبيا شاكر شوابو تدي تركيا هالاند خزازي ليبيا وابكم ازي وابكم تدبيزه تركيا الويدريج تيكشو تركيا كرد نفيرابر روجات نافين ويتيكره وزاتن دبيشه بريزوجلان بي خوشيك تركارا دبيشه وقتا Kurd tubxora ranekej boy Kurd tubxora raga gerek tu mafi wî statya wî tiştî wî bidî. Waxta tu vana misoger neke rojlata navîn tu yê têk here. Ev zaten beliye û rêveberî Kurd jî dibêjin ama ji niha pê ve perspektîfa Kurd pêşeroja Kurd wê li ku be. Yani niha du xet henin. Xeta Avrasyacî di me de jî du xet henin. û xeta Avrupayî rojavayî. Kurdê pêşeroja xwe bide ku adin Kurd yani bi taybet Rojavayê Kurdistanê hêzeke Kurd de çekdarî fermî heye û li başûrên Kurdistanê. A başûrê Kurdistanê ev 24 sal e xwedê jî re nerazî bin yani hêzeke profesyonel çê nekirin yani Amerîka li wê derê hêzê NATO wan perwerde dikin hîn jî dema diherin dibe çend ev tiştê xwe ne leşkerî د دوی پرورده د امو دکن جرف یک دقته در نمیج دکن سری خود عردی یا اب چاویا yani از بیجم یا منطق اوشته ایرانی جی اوه ویز نکانه شربکه جبرگه دیسیپلینینه yani başure Kürdistan'ı evçene bu da xazya mecre ve berin Kürdanen başure Kürdistan'ı zu peşmerga bakın yek و ev derfetin navneteviyen devletin Avrupa'yı NATO Amerika piştate ve zub karbiriyle hezeke Kurd arteşe Kurd li ser vi nirxi li ser vi perwerde bike bu adın Rojavayê Kurdistanê jî tiştekî wisa ya na sibê devletek Kurd çêbibe ya tiştekî federasyona Kurd çêbibe wê yek wek rengê İranê be yek li ser mijla îdeolojiye an baweriyê an nizam Alî û Hesen û Hüseyin û kê mala me xerabiye. Ronî tu jî dibêjim divê qenaatê dayî ku li rojata navî niha hemî bend ketine destê İsraîlê şev İsraîlê devleta Tirkiye ji trênê ma yani trêna ji nûva avakirina rojata navîn ji nûva dîzaynkirina rojata navîn Türkiye negihîştê hele di mesela Kurd de wê mantiqê nijat perestî şovinîzma devleta Tirkiye destûr neda ku li wê trênê sar be bibe aktorekî li rojata navîn ez dibêjim qey dereng ma çawa ku li Sûriye wan da kir tu rast dibêjî ez jî perame devleta Tirkiye eger tê de hakim biya ew ê çeteyên girêdayî wê
باجوتانا سر شامه راسته هتش علاقه پرزیده به ترکیه تنه دبن کنترل ولات عرب دایه و ترکیه نه هودده هدی باندور لبکه نوسایه کنترل دیسا دستی اسرائیلی دایه ایجا دوی چارچوبه ده بجم قی ده مثلا شر اسرائیل و ایران داجی ترکیه و اینکاره به اکتوری سرکه جه ترین ما ترین اخواه چیز بیجی ترین قچرده چیز بیجی سرکه كافيرا زبقي درفتي دبيشة تشتكي قريتيك برامن خصوصا شيء تركيا ذاتا رولي وي أو نهو بسر بكذا خرابك هم أوجي تيك هذا هم كرد جيتيك هذا دبي شيء يعني كرد دايكا خانه بينه كرد آنسini görmesin يعني تمام لسوريا تركيا بسر نكت فقط كردجي بسر نكت عندي راسيجي ببينن این نبلیه رسولی یعنی وقت ترکیه بسر نکد نیش نایل کردی بسر بکده و ام دبینه یعنی ام چی دبینه منها کرد sonuçta فدراسیون هم نخوازن دبینه ام دخوازن انتگره سوریه ببین tabii ki kala entegrasyona که کتبه حلاندن نکه باوکی اما بری چه بو وقتا سوریه رژیم و اساد کد yani normalde çile oluyor bu o hezi navntevi harç وقتا کردات بگوتا از اصرار بکن ز فدراسیون eda ya مرن ya naman بگما کرده یا بگرتا ama Türkiye çerkir tamam go ejnahi muradi khali bisi ahadi واحد بتجني يا muradi khali mesela Türkiye var eve Türkiye kendi dikaru bu aktör eserike demek Daiş'e erişese Rojava Kurdistan eker demek Kobani bu mesele Kobani düşecek döve demede eğer Türkiye pozisyonu Amerika'ya bıgırta çabuk Amerika bir şekilde hezen kurdan eğer Türkiye bir keta ve rolü Hodil kurda derketa حتی بکتانا و آخر سوریش با پرستنا کردان و بگوتا بنا اقرباین همالاتی منن و دمه در روژات نوین ده کسی نکر و پیشیل کرد و ترکان بگرتن و دمه باوری به صمیمیت ترکیه چیده بود اما راست آنها تمام سیاست آخر لسر تنکرنا کردان آوا کرنه جبرویه که ایدی د دیزاین کردن روشات نوین دار جبر کو کرد ادی هنه سیاست ترکیه وان ندکه محقق وان ندکه çare yürütüyor. Ama bu kurdaj vanda kırındı da. Evet çünkü na siyasete Türkiye ne güzel yani. Siyasete Türkiye ya imhakırla kurdan ne güzel. Dödome. Emci kudret dizanın dödome. Çünkü kinu nefreteki bir acayip diroki didile vanda heye. Eva iro erişe sergerilat ke. Eva dor le zabit tenkiriye duhaze dimene teslimiyet nişane cevaka xalde. Eva peşi le statüya Rojava Kurdistan edigre. Navi federasyonu jina xaze. Navi xaseri jina xaze le Rojava Kurdistan. Entegrasyonu ki tamami halandır edfaze. Le nava aha Suriye bu kurda. Le İran'ı aynı tişrit xaze. Jberviye ki devlet Türkiye de siyaseta xar ya imhakırla kurdan, tünekirla kurdan hedef jibernade. Eğer mesela az heba xalas dikim. Hangi bavariya min be devlet Türkiye te ku devj siyaseta imhakırla berdaye roja kuvar eştera beja roni rafte 7 salın min hawkiriye müviya kiriye ezber hemyan لیبوری دخوازم ورم روبرو سوچ گونه می چیش مرا بیجن اما من در جبه سیاستی برد از آماده می بوار رونیم از آماده می ببین شریک aynı devleti ve demeye بیجم tamam kerem ki امریکاران رونین سر واسی اما devlet کو هیچی وان کنکوژیان د پاریزه سیاست آخر نگوهرم گیره کرم کم ما مستدستی که التشتی مجبور روجاوا و ترکیه کد و مجبور روجات کردستان ایجی در باستار به یعنی ترکیه وی لوی دریجی در بال کرد که یعنی اگر کرد کانه به فدراسیون و نه به فدراسیون و استاتیا که توش که به بگره والحاصل یعنی اگر سری حشتی کانه بگره کرد نه ترکیه نه سری حشتی بگره و به سری daha razı کردن بده از بی بیشم یعنی از بی باوری دامن ها از خواستم مخصص بالی بکشیم سرفیا يعني نهار الزابي لمتينا
بگمانم تام دبی چند دتایی وین چه دبی ام نزانن لی بلی اگر لوی دری د پیواژوی که گوسا دا اگر گریلا این کردستان یک لچیان لبر خدده خکر بناو واندلی چه دا شخورا قفا و دبی چه کرنه و تیدا شردکه و کتب تنگی و دولت ترک جی دبی چه yani va derfevi derfetî bi kartîne da ku dibe çe qaşo bi Kurdara li hev dikim heger li wê derên gerîlayê Kurdistanê tengê dabe ji 2 hêlên Kurdistanê heta jî 3 hêlên Kurdistanê heta jî 4 hêlên Kurdistanê hewceye gel organize bibe hewceye gel organize bibe hem li Bakurê Kurdistanê ji herema Botanê da berê xwe bide wê herêmê û heman demê ji başûrên Kurdistanê da hewceya siyasetmedarên Kurd pêşengê Kurd gel amade bike û dibe çe matwaya Türkiye dibe em dixwaze li hev bê na hêlkê em ê li hev bê lê belê li hêlkê de jî li vê derê grûbek gerîlayên Kurdistanê hene şer dikin em dixwazin li ber kamera dibe çe wan teslîm bigirin destê wan rakin wan bê rûmet bikin an jî ya ew jî wê qebûl nekin bîhên şehadetê cangorî bibe bixwe weke şexsekî li vê derê ew wê rojê ez ê weke mirina xwe bibînim لورا جبوي أوروش تتكي وسا نقوم هجر احتمالك هجر دبيتش جمانك وسا هذا حوجية ريفابرين كوردز زو يعني سياسة مدارين كورد ريفابرين كورد شد بابا ما مرن برا مرن با قال كورد راكا سر نقا وزبيدري دا بروباغندا بابا زبيدري دا هشياريا قال بيكرن وقال بهر كبري خبدا وان تشانا دا كو برومتان شربان كورد يوا 4 سال جبوي قال كورد برخوا ده بيني ديستن آدم یا جی که او شربان ویج بوی رومتا وینه لیستن و هر شهادت جانگوری ببه گرک گلی کرد ماده که ام دبیج لپیشیا مو ترکا بوهار که یه د بوهار دا مرن گونه یه د بوهار دا مرن قرقرنه د بوهار دا برا شربان کردین کشتن او تهاوی گرک قبول نبه او خطا صور به جبوی حرفشتی ایمه بخوش بوی من چی خطا صوره شهادت تا پیشنگ کردن گوره وانده خطا صورن لورا حتانی جیانا خانه داویی به داگرکرین کرد را از لحو ناکم دا خوازیا وان چه بزی وی پیک بینم اما از شخصکم اما دبی چند کسین کرد گرک حوجه بانگوازیا که بیکرن هگر مترسیا که گوستا هبه لسر شروانین کرد وی دری کتبن چپرکی و دور حتی بکرتن بینان و آب و چک و مابن جبوی من دبی چه داویا دنیایه yani Kurdeki şiari xwedî rûmet be wexta û pêşengê Kurd jî bangê bike bibêje rewşek wisa heye ew Kurd yani ji her hêlên cihanê em gerek Kurd vê qebûl neke ji ber çi madekî em kil hev bên na te refek gerîlan şervanên Kurd ji refê din qetandiye xistiye çemberê tu dixwaze ya bi rûmeta wî bilîze ya jî na ez ê bikujim اتشتكي وصا ببا بخواز از يعني جتجي بخيدم از بيم ترولي خاناليست نورمال لغوري تجربه تفجري روني حتى نها دديت حركتي كو مرو دكبن ناوي مرو چوا دكبن ناوي مرو جتشتين بوري درس تگره حتى نها 5-6 بيواجوين اشتيه چيبون جنودو سیاحتا نها هر جاری پرووکاسیون چی بو هزین کو نخوازن شر بداوی به هنه دنوا ترکیه ایجا تفگر جی خایداره زانه خودی تجربه از بیشم قی دویا بو تدبیر بگرتا لنوا ترکی جی گلو ارتش ترکی اگر تام د پیواژوی اشتی د ایرشه مبکه کنکوژی کی پک بینه و برسوا مچبه هم برسوا کی عسکری هم برسiveke siyasi ve çoğabe. Edbijim belki tedbir girtineci, em nizanin. Çünkü sibe düsbe binerin naha disa siket serme, şerre İsrail ve İran'e heneki siyih serve mesele, naha doğru gerila teng biye, edilve dere sed gerilane, pensid gerilane em nizanin. Ama darav şeki pır xirab dane. Sibe hatta evare devlete Türkiye gazı kimyevi da veje serva. Edi Agrbet da yine aliye ki yani mesele pır ciddiye ama
تدبیر دکارو باتا گرتن بلکه هیچی ندارنگه ملت مد کاره بکه و دوری دوم بحث کرد وکه بنداوات شنه یعنی مرد کاره بکه و دوری اگر کمکوژی پیکوره تو کسی که نکارش بینی بفلته راست بیشی مرد هر کسی سوچدارد که هر کسی ایدی تشکریاش بوی پیواجوی پر کم دبه yani ki van erişan pek bine van erişim ba Armanca teslim girtine yani ba Armanca imhakırna top yekünya gerila tamamen darbeyle pevajojit dikhe serubin dike xirab dike u digece Armanca faşdiye mamosta demek derece nebtara bernama çedikim و ند نوپل دا yani درکی جد نفسینم چما جبرگه افتیش تو وقتا نبودن وکرانی وکر روزنامه‌وانه کی آن کسی کی دبی چه اجی کردم دبی جه و دبی چنگ گوتنی من حمی گوتن ها تو کانی رو ویج یارانی چما تو دبی و چما تو قاس بهیرسه yani o da az ne behirsbim derdeki minime zaten anayım na bitter abi برنامه ناکرنی yani وقتا دردی من هوز واه هنکی نرم هنکی دوکه دبی چه کسی کی زانیار خنیشان بدم و بوتنی قلاو بکم و نرم و پولیتیکای بکم و زمانی که دیپلماتیک بکار بینم از در ناکرم zaten جبرگه ایمن ایدی کردیه هستی وکا کردکی از لما دردکرم و لما بهیرسم جبرگه yani خلاص بوسا چی کرمم از وانك ايش هناك تشتاز دبيني ما نكانو قبول بكم از دبيجم مثلا زمان نرمك هناك يم هبدو يدي شعر بك نا هاتيه درك ورك الراديكال حوجيه تو دبيچه يعني بغرا وبهجنا شعر بك هي شعر ببا يعني قالوا بابي تشعر نبو تهينس بريتمي قالوا بابي خا گووندي دگرينه ev nabe yani misal çiko lama jval mesela gerila nada vaqta gerila in Kurdistanê li wê derê îro hatibe em dibêjin bangawazî hatibe kirin bi rêz Öcalan dibêje min PKK fes kir qedan û PKK dibêje kongre xwe pêk anî ve û vêya hatibe û di vê derê da sed an du sed an sê sed an pêncî gerîla in Kurdistanê weke dîl bêgirtin û rûmeta wan bêlîstin bixwe zaten ez bi şik û gumanim ji vê dibê çe pêvajoya tê meşandin navbera dewleta Türk û Kurdana بخواد zaten yani ne وی چای دی به میلیون انسان و بشخرا yani ام نوی شدانن تشتکی گل نخوازه پشتگیری گل ندیجی بسر نکرد چه نابه از ویجی ببیجم yani ruh mi gel tu bebejna az tişteki bimşinim ev naymeşandın و adın tişte yiro havceye em kurd nama em ne malbatekin em bebejin malbatek Türkken dibecen oğuzun em vaka kurd em ne tebekin و em ne tebekin yani 5-6 milyon kazan vastken. Vaqta tubuna tevek çandık te heye. Nizanım tişteki te tişteki dijeye. Rumeta ne tevek dijeye. Vaqta rumeta wine tevi beylistin. Ve çağay ruboy min hatış dikada. Yani dibe ev ne tev hatta nuhaj boy rumeta xaşareki mezin neme şandı be layık rumetek mezin ne dibe ama disa rumetane tevki heye antune biji havciye tüçek biparize bibiji heye vaqta ez ne bijim rumeta min heye ez xora ez be rumetin tejmra hayli bibiji tu be rumete lewla kurd gerek rumeta xwa biparize rumeta kurçiye vaqta şervanın çayın Kurdistani devleta Türk tişteki wisabke an cangori bibin an liber kamerayan rumetan jinin kurdiyen mirxas çuyel çayın xwa آخا خود پاریزه رومت نتوا خود پاریزه به رومت ببج دیره درو تا تبه بخواهش بو ایمن واتا چشکی نامینه تو کردستان کی بده میجی از ببجم تا دبی چه برا تا نام به gelek spas mamosta Ayhan Demir jilme godard ke Malawi ava gelek heval edin hene roni saata me tjid be pejle peme ma saata ki tjibe yani luguri tahminat İsrail ve hatta kedere biçe hatta çen meydan erişbike luguri anhan uçete İran'e bersiv daye ve füzeyin balistik bersiv daye tesira İran'e ve çe ve gero İran dikarin zarar bide İsrail'e
Yani ha revebrên artêşa İsrail wisa dibêje yani ev êrişa me ya bi vî rengî ya ji dor sêstîbê da me dest pê kiriye bibêje rojkê min bêje erê tamam ez tu pêra peyv nazir bernama kêda min ez ama 5 deqa din derkevin tamam wek du hefta wê berdewam bike yani bi vê şêwazî ev êrişên artêşa İsrail bi taybet yani hêzên hewayî wê li axa İranê dewam bike. Arman çi ye ev dibê çe ev derên ihtimalan çekê nuklerî jê dibê çê dike ew wan têk bibe û pîvastî bişkîne. Lêbelê İran wê bersiv bide muheqqaq ama yani İran bi tehawî nikane bersiveke em bibêjin İsrail şunda gav bavêje nikane bide ji ber ew hêza wê nîne hinek çekên weke te got wana wê fuzana wê bavêje İsrail da lêbelê İsrail davîra çi dixwaze İsrail wê İrana nal emberî wê têk bibe bi hawakî rejimeke nû ava bike bi hevaltiya hevalbentiya Amerîka baxçelî daxuyanî da çi nihayî amaç nihayî hedef Türkiye'dir. Aynı wisa tevlî baxçelî dibim. Yani armanca dawî zaten Türkiye'yi mecberi digoçe yani wê her İranî pêva Türkiye zaten ev dît ama pêva joyek dest pê kir. Yani niha em dibêjin dergî İmralî vebû dergî İmralî hêzên navnetewî vekir İsrail vekir vê gef û gurên hêzên navnetewî yê li ser rojhilata navîn hen li ser Türkiye wan dergî İmralî vekir. Yani min û teve nekir. Bi qelema xwe min û teve nekir yê ez û tu 24 saatan em dibêjin dibê çe Gazze'de insanlık soykırımı yaşanıyor. O kesana war rojnamavanan ve nekirine. Ne wisa ye? Ha me çigo lêbelê İsrail wê bi ser bikeve min berê gotibû yani şekl û şemala rojhilata navîn wê li goreyê parastina İsrail şekil bigire. Ev bêguman wê wisa bi ser bikeve û wisa wê dawiye here. Adin ez vê jî bibêjim weke te dî bernamayê dî ki biqede weke du gotina niha nabera bi rêz Öcalan û dewleta Türk da pêvajoyek aşîtiyê an biratiyê an muzakere li hev kirin her çi be pêk tê. û em dibîne ji ber kêm agahî par vedibû gelek kes li ser sosyal medya na bi rêz Öcalan teslîm bûye wa bûye heyran bi rêz Öcalan teslîm nabe teslîm nebûye. Ez weke ronî te dîm agahiya min ji derkînîne ama ez nerîna xwe dibêjim. Ez nerîna xwe dibêjim. Bi rêz Öcalanî 26 sala di greva İmraliyê li ber xwe bide teslîm nabe ne dibê çe Murat fermandarê Kurd Murat Qaraylan digon ne yaxmê wisa nîne ne yaxma ye. Ha li vê derê belûye masakek heye û dibê çe li ser masê lîstikin grantên meşandin. Lêbelê ji bo li derve Kurd kanibe tiştekî bi destê xwe bixe hewceya li nav Kurda da yekitiyakek çê bibe. Yani ev pêşengên Kurd siyasetmedarên Kurd partiyên Kurd ji bo yek armancê werin cem hev û tev bigerin da ku li İmraliyê destê bi rêz Öcalan hîn bihêz bibe û li goreyê wê dibê çe encam bêgirtin. Yana li İmraliyê bi rêz Öcalan çi şert û mercî jî da ser bike wexta Kurd me yek dest be. Kurd bi hevra ji bo yek armancê yo yek pojerojê nemeşe bi ser nakeve tiştek. Yani hemî dikeve heman demê li ser Kurdê li derve niha kesên xwedî partî başûr rêve dibe rojava rêve dibe Bakurê Kurdistanê siyasetê dimeşînin li çiyayên Kurdistanên dibê çe fermandariya şer dikin ew kes gerek Kurda bikin yek destê xwe bidin hev. Wexta ya na ev pêvajo bi tahawî bi ser nakeve bi ser bikev jî wê ji bo Kurda binketin be. Spasiya te dikim. Gelek spas dikim Ronî Riha bi me re bû. Me êrişa İsraîlê yem ser İranê nîqaş kir, şîrovek kir, me lê godar kir. Divan deqên de wî de em dibîzin ku İranê bersiv daye. Ka em binêrin ber bi ku derê ve diçe. Netanyahu bi gelek derdoran ve hevdîtin çê dike. Tamam. Netanyahu bi gelek derdoran re anha di nava hevdîtinan de ye. Telefonê serokên welatên Ewropayê dike, ji wan piştgirî dixwaze. Ka em binêrin ev şer ber bi ku derê ve diçe. Me qasî îro me hinek nîqaş kir. Sibê du rojên pêş me de mijara me wê tim bibe ev. Tabii hedefa me jî Rojhilatê Kurdistanê ye. Ka çawa azad dibe ber bi ku derê ve diçe. Bi hêviya rojên xweş azad, silav dem baş.